Serçavê min hazir. Hacî Mehmed Reşîd Ak ji gundê Goxê ango Geçitaltı yê Hezoya Batmanê ye û li gorî gotina wî ew di heftê Sibata 1889 de di serdema desthilata Evdilhemîdê Duyemîn de ji dayik bûye û tam 336 sal emrê wî ye. Wate 1632 meh ango 48960 roj in Apê Mehmed Reşîd dijî. Tu anha 136 sal e emrê te. 136 sal. Heftê Sibatê. Heftê Sibatê rojbûna min e. Hacî amca yüz Apê Hacî tu ji ku dizanî tu 136 salî? Ya anam babam söylerlerdi ya. Dê û bavê min temenê min digotin. Ez ji wan dizanim ku ez 136 salî me. Meriv lê dinêre dibêje qey 85 salî ancak heye. Lê ew çêrok û meseleyên ew behs dike û gelek tiştên din yên Hacî Mehmed Reşîd nîşaneya emrê wî yê dirêj in. Dema tu 15 salî bû çi tê bîra te? Wê çaxê serokomar, serokwezîr yan jî împarator kê bû? Çi tê bîra te? Dema ez 15 salî bûm, tu paşayek, serokkomarek an jî serokwezîrek nayê bîra min. Wexta te Atatürk dît tu bîst, 22 salî bû. O da öyleydi ya. Dema min Atatürk dît ez bîst, 22 salî bûm. Ew jî çel, pênc salî bû. Te Atatürk li ku derê dît? Atatürk'ü Ew jî ciwan bû. Min Atatürk di herba Înonu de jî dît. Min li gelek cihên din jî dît. Her yerde de gördüm ya. Apê Mehmed Reşîd di emrê xwe yê dirêj de şahidî li desthilata sê împaratorên Osmanî û 12 serokomarên Tirkiyê kiriye. Her wiha wî ji şerê Balkanan bigirin heta şerê navxwe yê Sûrî bi dehan şerên mezin yên cîhanê dîtiye û bûye şahidên guherînên gelek mezin. Tu nexweşiyek te heye tu qet çûyî doktor? Doktora ben. Ez naçim doktor. Doktorê min Xwedê ye. Tu di heyata xwe de qet neçûyî doktor? Tenê carekê çûme doktor. Çima çûyî? Ya ben da, arı soktu beni. Ew jî marekî bi min de vedabû. Xwedê jî dibêje mirinê nexwazin. Xwestina mirinê guneh e. Lê ez carna bêzar dibim, dixwazim êdî bimirim. Ölüm istemek günahtır. Ama bazen usanıyorum, önerlik istiyorum, ölüm yok. Hacî Mehmed Reşîd ji sê xwişk û pênc birayan zarokê duyemîn bûye. Niha hemû xwişk û birayên wî rehmet kirine. Birayê wî yê herî mezin jî 74 sal berê koça dawî kiriye. Zarokên ji heft xwişk û birayên wî tenê du jin û mêrek dijîn ku ew jî ji ber emrên xwe yê zêde ji dest û piyan ketine û di nav nivînan de ne. Ez ji birçînan re jî bimirim, ez li Qozlixê naçim xwaringehê xwarinê naxim. Lê tu çi dixwî? Dışarıdan aldım. Ez perçeyek nanê tisî davêjim devê xwe, temam e. Tu li malê çi dixwî? Evde de katık. Li malê jî xwarin û vexwarina min sirf mast e. Ez mast dixwim. Apê Mehmed Reşîd sê caran zewiciye û du hevjînên wî koça dawî kirine. Ji sê hevjînên wî jî 28 keç û kurên wî çêbûne û zêdetirî 250 jî neviyên wî hene. Niha zarokê wî yê herî piçûk ji hevjîna sêyemîn Erdem Akê 34 salî ye û zarê wî yê herî mezin jî ji hevjîna duyemîn Yaşar Akê 78 salî ye. Ya bir sürü çocuklarım var. Çocuklarımın şahsını bile bilmiyorum ya. Gelek zarokên min hene, lê ez şexsê wan jî nas nakim. Ew li cem min namînin. Carna tên vir, ez wan dibînim û diçin. Ew dibêje sedema dirêjemirkirina min jî nifirê keçika bi navê Raxda ye. Ji ber Raxdayê jî wî hez kiriye, wî Raxdayê nexwestiye, keçikê lê nifir kiriye. Zaten onun duası beni böyle erteledi, öldürtmedi. O kız Ji xwe ew dua û nifirên wê ne ku mirina min wiha dereng xist û nehişt ez bimirim. Wê keçikê carekê qîza birayê min dîtiye, jê pirsiye, gotiye tu ji kê yî? Ben diyor, Qîza birayê min gotiye ez ji filan kesa me. Diyor onların içinde bir Raşid denilen birisi var. Wê gotiye tu Reşîd nas dikî? Qîza birayê min gotiye ew apê min e. Wê keçê jî yanê Rexdayê nifir kiriye gotiye heger apê te mirinê bixwaze, Xwedê mirinê nede wî. Heger ew bixwaze bijî jî Xwedê nehêle ew bijî. Wisa nifir li min kiriye. Hevjîna wî ya sêyem û layê wî jî piştrast dikin ku emrê wî 136 sal in û ew bi tendurist jiyana xwe didomîne. Sonuncu eşinden ikinci çocuğuyum. Ez hevjîna wî ya dawî zarokê duyemîn im. Bavê min 136 salî ye. Xwarin û vexwarina bavê min xwezayî ye. Ew tu tiştekî bi hormon ku ji bajêr tê naxwe. Wela belkî. Baş e, baş e. Şikur ji Xwedê re ew qas emir kiriye, baş e. Baş û ya Rebî şikir ya şi o qedar yaş başdır. Baş û elhamdülillah. Apê Mehmet Reşîd niha li heman gundî bi hevjîna xwe ya sêyemîn û kurê xwe yê herî biçûk re weke 136 sal berê dijî û roj li emrê xwe zêde dike. Abdulselam Akıncı Rûdaw, Hezo, Batman.